Ev nûçe ji bo Kurdên ku li Almanya dimînin gelekî girîng e. Binêrin, kesên ku îqameya wan li Almanya îqameya parastinê ye, nikarin di nava du salan de Lemiş Şemil çêbikin. Xelkê me yê Rojavayê Kurdistanê dizanin Lemiş Şemil çi ye, yanî yekkirina malbatê. Meselen kurek yan jî xortek, zilamek li Almanyayê dixwaze malbata xwe bibe, xanima xwe bibe yan jî xanim li wir e dixwaze zilamê xwe bibe, Lemiş Şemil jê re dibêjin bi erebî. Piraniya kesên ku ziyan ji vê biryarê dîtine jî bi xelkê me yê Rojavayê Kurdistanê û Sûriyê ne. Parlemana Almanya Bundestag deng li ser wê biryarê da, erê kir yanî. Partiyên muhafezekar di dema kampanya hilbijartina de ji xwe soza wê yekê dabûne xelkê dengdêrên xwe yanî gotibûn ew ê rê li ber koçberiyê bigirin. Binêrin li Almanya 388 hezar koçber hene ku mafê parastinê standine. Yanî eger mesela rewşa welatê wan baş bibe dikarin ji bo welatên wan bêne vegerandin. 444 parlamenteran dengê erê dan li Bundestag li parlemanê û 135 parlamenter jî li dijî wê biryarê derketin lê di encamê de biryar hate pesendkirin. Parêzer Celal Emîn rawêjkarê yasayî ji Berlînê li gel min e. Kek Celal dema te xweş be bi xêr hatî. Nûçe Serçavê min. Nûçeyeke nexweş e ji bo kesên ku yanî mafê însanî çi re dibêjin yanî hema bêje mafê îqama mueqet li Almanya standine. Dikarin vê biryarê tahm bikin Kek Celal. Yanî dikarin li dijî vê biryarê derkevin. Na mixabin yanî gava ku yasa ji berlemanê derkevî Bundestag tenê kare berlemanê wîlayeta li hemberê wek dibêjin îtîrazekê bikin di sê hefta de lê berê ji 69 kursiya gerek 35 bin û di gumanan de li gor hilbijartinê derbasbûyî bi yanî di ê wîlayeta jî wê CDU SPD ev partiyê hukm dikin ew ê qezenc bikin. Hêvî bi rastî tenê heye ku yek li hember dadgeha destûrî dawakê rake ku ev yasa derketî li dijî destûra Almanî. Mixabin di salê 2016 heya 18 de wisa bû û kes li hember bê tu dawe ranekir rastî. Lê jimar ne bi vî rengî bû. Yanî ku em bêjin îro em bêjin 5000 yan jî 10,000 serî lê dabin ku her yek malbat çar pênc kes be ev digihê 100,000. Yani em bêj va kesê bi kêmanî. Û di yasa de gotibûn gava 2018 em mehê hezar kî tînin. Yani ku 100,000 insan li cem te hebe dibê sed meh li pêşiya te hebe. Yani şeş heft sal e. Ev jî tiştekî bi rastî ne li gor destûrê ye. Lê belkî ev partiyê ku koalisyonekê çêkirin dixwestin ew miletê Alman razî bikin Alman hêrê xwe didan nazî. Partiya AFD û Partiya Yemînî bi vî rengî. Lîstikek ji wa bû ji bo hinekî dengê wa bikişînin wa em jî razî nabin va kesê han li bimênin bêkar yan bingeha vê meselê mesela kar e. Yanî wexta yekî Alman dibê ev sîh sal ez kar dikim ez teqaûda xwe 1500 î dibim û yek Sûriye ji eslê milyonekê 600,000 alîkariyê distînin her yek 700 800 euro distînin ev nerazîbûnik da wan heya berê xwe dan partiya nazî. Ji ber wê ez bêm CDU ev lîstka hinekî lîst xwest vî miletê han ê Alman ber xwe bikişîne. Baş e kek Celal. Meselen kesên ku berê biryara wan e Lemiş Şemil derketiye. Yani meselen biryar doh derket. Berî mehekê eger yekî biryara yanî Lemiş Şemla wî çê bûbe. Ew jî hate kanselkirin têk çû. Neka yasa derket rêk rêkê ku ev yasa pêk bê anîn tibî di wîlayeta di bela dibe. Em bi erebî jê dibêjin telîmatê tenfîziyê. Li gor mafnasan li gor ku em wara jî rûniştin vana kesê ku biryar derketibî yanî vîza birî. Ku vîza biribi veger tune yek. Ku muqabele kiribi jî di nerînê pir kesa di ji ber ku hîn tiştik nexuyayê ku muqabele kiribi jî problem tê tune ew ê bistêne. Lê problem di kesê ku berî wê gelo ev yasa hanê kare ji tarîxa du salê berê ji ber kesin heye ji du sal du sal û nîva qeyd kirine. Û li gor niha statîstîk 31,000 dor heye niha. Yani 31,000 em ji te got derbî 50 150,000 li hêviyê ne. Ew hîn ne zelal e. Lê li gor xebra me di kanûna Almanî de tim eser rec'î tê de heye. Yani îhtîmalê mezin fêdê jê nekin. Ew jî wek mişter got ku tiştik hebe ew mehkema destûrî ku hesim bike ev jî karekî mezin jêr divê a bêhtir belkî komelenî almanî hene Pro Azule, Diakonî, Caritas vana karibin vê dawê pêk bînin yan jî vî gilî bikin li ser koalîsyonê ji bo ku bêjin ev yasa ne destûrî ye. Tu haletê îstîsnaî tune ne yanî ji bo hinekan meselen hinek îstîsna hebin ku lem şemil ji bo wan were çêkirin şansê wan wê hebe? Ji xwe îja problem di vir de ye. Ev jî lastîk e. Yanî zanî 16 wilayet in. Danî haletê istisnayê li halet el mustasî ê Asya. Lê nexweyayê çi ye? Gelo nexweşiyê em bêjin seretan e yan jî nexweşiyê nefsî ne yan jî di herêmekê di kuştin tê de ye. Em bêjin yekê elewî di çayê elewiya de ji navî di wê de Asya maye ya li cem Durziya ya jî Fileha. Evaye jî yasayê ku wê derkeve ê tenfîzî vê dayê wê xuyanî bike. Hege zelal nebû dimînî îdî li ser mehkema îdarî, dadgeha kargêrî ew kari biryara xwe bistîn. Yanî îro em bêjin kar nekir ji ter got ez ez ne dibêm erê ne dibêm na du sal e. Tu karî dawa kê lê rakî jêr dibêjin et teqaus, dawa teqaus ku tu kar nakî mehkema îdarî qerarê dide tu çima nekirî ji ber ev rewşek taybet e. Yan jî ji ter refd were Ne erêkirin were tu dîsa karî di mehekê di li ber mehkema îdarî dawa bikî bê ev wê çaxê ku qerar ji mehkema îdarî derket got ev însanê yan durzî ya elewî yan jî nexweşiya xirab pê re yî yan jî nexweşiya wêran pê re yî gerek were di bi qanûn wê çaxê her rewşa ku dişibihê yan jî wek wê karî bêjî bû halak istisnayî rewşek awarte. Tiştekî din kak Celal meselen temam 16 eyaletin Almanya ev Bundestag biryar daye. Kengî ev biryara wê bikeve warê cîbicîkirinê û hemû eyalet wê pêk bînin. Hemû eyalet mecbûr in pêk bînin kak Celal. Hemû eyalet mecbûr in pêk bînin. Ne eyalet li 69 dengê wan hene. Karin îtîradê bikin bes gerek 35 denga bînin ku vî qerarî derbas nekin. Sê hefte manin. Doh derketiye em ê sê hefta li hêviyê bin. Lê berê li gor Dengê ku standin ev her du partiyê mezin di gumana min de ew ê nikaribin tiştekî bikin. Wê 35 dengan nayne. Baş e, tu zanî xelkê me li wir in, kes ev axaftin û gotinên kesên weke te bêguman gelekî girîng in ji bo wan, hal me temaşe dikin. Divê çi bikin ew ê ku li bendê ne lem şemla wan çê bibe? Di gumana min de kesê ku pênc salê wan qediyane, kesê ku pênc salê wan qediyane riya wan vekirî bi rastî. Yanî pênc sal gerek tu welatiyê Elman bî, te cinsî biribe. Yasa jî hesan kiribûn, berê heşt bûn paşê kirin pênc. Yanî ê pênc salê wî hebû 20 meh kar kiribe û asta ziman bê yek bikaribibe. A di dua yê ku pênc sal şixulî be, Rûniştina bêdawî distîne. 60 meh teqaûda xwe dide. Ew jî lê problemê ji kesê ku ev sê salê wan hatine, hîn du sal pêşiya wan hene, heya cinsiyê. Di gumana min de baş ji niha dikar bikin ji ber heya ew du sal biqedin ji nû vi dorayî be îhtîmal bibe çar sal. Fa a çêtir ji niha dest bi kar bikin, ziman xwe pêş xîn ji bo cinsiya xwe bistênin. Girîng e ev, ev, ev e, ha kerem ke, te dixwest çêk bêjî. Tiştekî pir girîng heye ji kesê akadîmîr. Kesê akadîmîr yê ku salê 48 hezarî derdixin evane nûk ji îqamê jêr dên bilawê kert, kerta şîn e. Evan, evane karin piştî 21 mehê a vekirî bistînin. Ku a vekirî standin ji xwe nema ji wî warê lemşemil a hîmayê derket. Wê çaxê kari pîrekê xwe zû jî bînin ji ber kesê ku bilawê kertibû wan re kêm in. Yanî kari di demekê nêzîk ew ê gelkî baş bi kesê akadîmî yan bêjin muhendise, textor, Şansê wan parêzer. zêdetir e bêguman. Gelekî ji tenê dixwaze meaş, meaş ve tê girêdan. Yê ku bilawê kar pê re bi piştî 21 mehê ne piştî 60 mehê, piştî 21 mehê ave kirî distêne. Ew jê gavek baş e. Baş e. Ev kesên ku îqama hîmayê standine, em hema bi vî rengî bêjim ji bo ku xelk baş ji me tê bigihên. Xeter li ser mayîna wan, metirsî li ser mayîna wan li Almanya heye. Meselen kesên ku ew mafê rûniştinê standine qet ji Almanya hatine derxistin, ji bo Sûriyê hatine vegerandin? Na, na, vegerandin tune ye. Bine sîstema Almanya vî rengî bi ji ber ku tu nikarî yekî vegerîne welatî ku welatî pêşwaza wî neke. Yanî berî gişt em zanin balafir di navbera Sûrî û Almanya tune û gelkî astengî hene. Sûrî kesê di hundirê xwe de hîn nikare bi cî bike. Lê Almanya ji bo dextekê mezin li kesê Sûrî bike ê kar nake, kare ji wa bikişîne. Bê ku wa bişêne Sûrî. Yanî ez îro mafê rûniştinê ji te distînim ser mada 25 dido û ez kaxetekê kes didin te wego tu nû hatiye Almanya. Wê çaxê mecbûr e ew kesê han kar bike ji bo êdî mada qanûnî biguhere ji 25 didu heya bike 25 A, B û 25 A ji zarokan re ev rewşek taybet e. Wê çaxê bi wê ya kare bibe welat welatiyê Almanya. Yanî ew kare ji wa bikişêne bê ku berawade îja ew mecbûr dibin tu nikarî bi wê kaxeta kes ji sînorê Almanya derkevî. Û ê ku şeş heft salê wî çêbûne salê dere derekê ji ber wê ew ê Almanya bi vî rengî bike. Hege demek derbas bû û gotin Sûrî dewletek aram e ew ê neyê wa naxe ba firoka vegerîne wê ji war bê ê kar nake ji xwe mêşte bikêşin. Ê kar dike ji xwe yanî gerek ya a vekirî biribe yan jî bûbe welatiyê Almanya. Kak Celal zor zor spas kêfxweş bûn tu wî mîvanê min û car caran zemanê xwe bide me bibe mîvan. Ji ber ku bi rastî beşdarbûna te di bultena me de ji bo xelkê gelekî girîng e. Parêzerê Kurd Avukat Celal Emîn rawêjkarê yasayî ji bo zor zor spas. Sax bî.